Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek sebaretî salvegera 42yan ya cîbicîkirina projeya Zinara Erebî li Rojavayê Kurdistanê belav kir. Di wê daxuyaniyê de ENKSê dibêje ku di 24ê Hezêrana her salê de miletê Kurd cîbicîkirina projeya Zinara Erebî ya necatperest bi bîr tîne ku di vê rojê de miletê Kurd her dem redkirina xwe ji wê projeyê re nû dike. Di wê daxuyaniya ENKSê de wiha hatiye, Ji dema ku Partiya Be'es desthilata Sûrî wergirt di destpêka salên şêstî di sedsala borî de miletê Kurd rastî kiryar û siyasetên herî şofînîst û projeyên necatperest û plankirî hate ku armanca wê Partiya Be'es tunekirina Kurdan û armanckirina hebûna wan li ser xaka wan ya dîrokî bû. Ji serhijmara sitemkar ya ku li gorî wê bi dehê hezaran ji Kurd ji nasnameya Sûrî hatin bêparkirin, her wiha girtina siyasetmedar û qedexekirina her çalakiyeke Kurdî çi di warê siyasî de be yan jî rewşenbîrî yan civakî be. Ta projeya Zinara Erebî ku metirsîdartirîn proje bû ku ji aliyê Mihemed Teleb Hilal, Serokê Şaxê Ewlekariya Siyasî li Cezîrê ku di wê demê de jî endamê serkirdayetiya Partiya Be'es bû hate pêşinyarkirin ku di kongreyê wê Partiya Be'es de di Eylûla sala 1966an de ew biryar hate pejirandin û naveroka wê biryarê ew e, Zeviyên ku li ser sînorê Sûriye û Tirkiyê yên li ser dirêjahiya 350 kîlometreyan û kûrbûna 10 ta 15 kîlometreyan dikeve, milkiyeta wê vedigere ji dewletê re û wê sîstemên weberhînanê yên guncaw yên ku xizmeta ewlekariya dewleta Sûriyê dike li ser wan zeviyan were cîbicîkirin. Di 24ê Hezêrana sala 1974an de serkirdayetiya Partiya Be'es biryara 52an ya sebaretî cîbicîkirina wê projeya Zinara Erebî derxist ku komîteya destnîşankirî 40 dagîrgeh ji bakurê Îndîwerê ta rojhilatê Serêkaniya ava kir û bi hezaran malbatên Ereb lê bi cih bûn ku ew malbatên Ereb yên ku navê Xemr li wan tê kirin ji Reqayê û gundewarê Helebê hatibûn û li ser xaka Kurdan hatin bicihkirin ku vê yekê 150,000 cotyarên Kurd ji zeviyên bav û bapîrê xwe bê parman. Her di wê daxuyaniya ENKSê de ENKSê dibêje ku divê ew ferman û biryarên rejîmê werin ji nav birin û divê ew belge di danûstandinên Cinêfê de werin berçavkirin ta ku bibe dergehekî rast ji bo avakirina Sûriyeyeke pêşeroj. Nalîn Hesen, ARK.